Ahmet مرۆڤ dikare bi rahatî bêje ku aliyekî wî xwedîgîne çiya aliyê din jî deştê yanî bi du alî ve Ahmet eviyat bandora xwe ser aboriya Amedê jî kiriye çünkü gelek cihan de insan zêdetir heywanan xwedî dikin lê hin ciyê din jî aliyên deştê jî piranî zat hene zat çê dikin aliyê deştê piranî başûrê Amedê Aliye çiye jî me dikare bêje zêdetir Bakurê Amedê tabii bi alî Qerejdağê ve jî aliyê çiye heye taybetmendiya bajarokên navçeyên Amedê jî her yek bi gor xwe taybetmendiyekî çêkiriye yani eviya alî zaravayên ne alî zaravaya tena serê xwe zarava her wiha alî devokên di nav zaravayan de jî bandor servan kiriye وەکی لیجێ ئەم بێژن دەڤۆکێکی تایبەت یا کورمانجی هەیە و هەرو سالیەکی لیجێ برەنگێکی زارەبای زازاکیژی تێبکارانین دیسا لە هێلا پاسوورێژی ئەv یەکا هەیە و تابی لە هێنێ و حەزرۆ جیوان تشتانە مەرف دەبینێ تو گاوا لە ئالی کورمانجی دیسا وەک دەڤۆک لە مەسەلەیە بنەری devoka farkını jber xwe devokekî çekiriye yani devokekî taybetmendiye hatta hin peyvên taybetmendî heye yani ergenî jî wisa ye li ergenî jî mesela hin peyv hene ku tu nikarî wana bi lêvkî bêjî bes tu lazimê devê xwe bi rengekî din ji dengî ji xeyrî deng bawayekî din deng derxî mesela li ergenî tu ji yekî re tişkî bî pirsî eger tu ji bixwazî bêje erê ji devla ku bêje erê dibe yani dengekî din derdixê bi devê xwe dengekî nû çê dike tabii ji xeynî vana dorhêla Amedê zêdetir Kurd dijîn yani hemû navçeyên Amedê de piranî Kurd in lê gava navenda Amedê lê nerî navenda Amedê rengekî din navenda Amedê pirçandîtî zêdetir dixwî Lîstikên Amedê ji cûreyên govendî ne di nava xwe de nexşên coşî, xweşî, hezkirin, xemgînî, mêrxasî û xwezayê de parêze yek ji van lîstikan jî Delîlo ye Ahmet ji berê ve navendeke pirrenge ji aliyê çand ziman bîr û bawerî û gelan ve yani wekî Ermenî, Suryanî em bibêjin Kurmanc, Zaza işte İsewî, Misliman heta demekê li Amedê cihûî jî hebûne mehele wan taxê wan jî hebûne îro belkî nemabin heta li hin gundê wan li gunda wextê êzîdî ji jiyane lê îro pir hema kêm mane her wiha Elewî bi taybetî ê ne Kurd estê xwe di dema Cumhuriyetê de belkî beriya wê jî li hin bajar navçeyên wê bajarokê wê û li hin gundê wê hatine bicîkirin ev cûreya lîstikê ku navê wek govend tê zanîn gelek navdar e bê hostahiyek mezin tê lîstin di dema ku dertên pêş de tê gotin ku bi fîgurên lingê xwe serê dû pişkê dipelçiqînin
şalen Ahmet'e taybet. Ben bejim mesela ve deme insan ki jgud da ketba nava Ahmet'e برحتیه که آمدید کار گوتلا اویا جهلا قرجداغی هاتیه اویا جهلا ارغنی هاتیه اویا جهلا بجن حضر یانجی farkine hatiye çıma bir taybet dava an jevcuda bu dava şalan gelek jevcuda bu Cilo bergen Amedê yên mêran bêtir bi rengên girtîne. Ji ber ku rengên girtî têne tercih kirin. Reş, qehwe û rengên gewreyî. Navên wan wiha tên zanîn. Cemedan, şalwar, êlek, îşlik, piştî, yemenî, egal, gore, hemayîlk û destmal. Yên jinan jî bêtir reng birengin. Navê wan jî wiha tên zanîn. Kofî, şar, melez, egal, şirik, fîstan, pêşmal, ebanî, derpê, gore û yemenî. Esmerê yanî herranî. Li hin deveran jê re dibêjin herranî jî. Herranî lîstikek govendî ye. Hemû lîstikvan dikevin rêzê, dest bi hev digirin û dilîzin. Lîstikên ku evîndariyê tînin ziman yek ji wan jî ev e. Piştî Cumhuriyetê navenda Amedê tiştekî dune. Belkî qezayê wê yani bajarokê wê navçeyê wê bawekî din bên nirxandin. Lê navenda Amedê cuda ye ji ber ku tesîra polîtîkayên netewesaziyê bêhtir li navendên wekî Amedê bi awayekî xurt hatine bikaranîn ji ber wekî ziman, edebiyat, müzik bi awayekî din meşiyaya, bi Türkî piranî meşiyaya. Lê navendên navçeyên wê dikarî bibêje heta dereceyekî xweseriya xwe parastine. Li govendên Amedê dinêrî ji bilî ku hin govendên Kurda hene ku hemal her deverê hene wekî Delîlo wekî govenda di cîda lê nuansê wan ê cuda hene. Mesela Farqîn û Amedê de ji bidî ber hebûdin govenda di cîda ya Amedê û Farqînê tam hev nagire yani kesê pispor nebe nizane. Defuzur'da pişti demek ki tabi merdkarı ve dema bigine dema Osmaniya jî 105 sal beri prani ev bandora melleyan ser insanan cî çekir vekî ku defuzur'da leydana defuzur'da davet andı birastî jî vek günahekî hesap kirin yani edi
daha te gotin ku ev mala ku defuzurne lê bidin bizanim ku şeytan jî divê malê de yani tiştekî bi vî rengî jî her belav dikirin tabi wek bi taybet jî em bêjin ji def wêdetir ji bo zurnevan tiştana digotin def û zurne ne de ecbanin tabi ji xeynî def û zurne li hin hereman erbane hebûn zêdetir û ji xeynî erbane jî aliyên Bakurê Rojavayê Amedê yani meriv dikare bêje ser bi Erxenî heta diçi digîje û gundên pal û gelek navçeyên em bêjin erazî jî digîş wan derda li wan dera tiştekî taybet qirnate hebû nav Amediyan di nav Kurdan de jî ev qirnate dihate ditin tabi li wan dera meriv lê didere ku gelek qewm jî nav hev didijiyan yani Türk jî hebûn gelek qewmên din jî hebûn ku ji wan re mesela li Erxenî digotin qaqo em bêjin li hêla Elazığê êdî qaqo nebû gakkoş lê ew têkîl hevbûn ji alî amûran de jî bandor serev kiribûn. gelek avazên Kurdî, besteyên Kurdî, melodiyên Kurdî lê bi zimanê Tirkî hatine strandin û gotin. Li navçeya ew xweserî hinek maye. Elbette dema ku ji navçeyên wê bin an ji bajarên derdorê wê bin ku nüfuseke pir koçî nav bajêr kiribe bi xwe re elbet zimanê xwe jî çanda xwe jî tîne navê çandê da ji irf û adet bigire heta bi davet û dîlana heta bi cilû berga û hetanê bi müzîkê govendê jî tesîr liya heyî dike. Ez dikarim nûmuneyek ji ber ku baş dizanim ji ya derdora farqînê bibêjin. Farqîn jî bajarekî kozmopolitîk e. Ji gelek navçeyên derdorên yê bajarê din mirov lê dijîn û ew mirovê ku em bibêjin ji hêla Sason û Hezoyê hatibûn li deverekê, li taxekê li hev kom bûbûn ya jî ew kurman yani ji Zazayê ku ji hêla hênê û aliyê qulpê bêcarê û gençdara hênê hatibûn, licê hatibûn, li cihekî kom bûbûn bibê nevê bi dawetên xwe bi govendê xwe tesîlê lê dikirin. Li wê derêje em bêjin ku me got ji hêla xerzan hatibûn. Ez pir bûme şahid min bi çavê xwe dîtiye di dawetê dîlanan de govendê xwe dilîstin. Îgava govendê xwe bilîzin ew bi demê re hêdî hêdî dibe êdî malê wê derê jî. û mirov elêf dizane ku ya ne ya herêmî ye ya devereke din e lê dîsa dilî.
بری ام ببیجن گاوا کو دعوتک چه بیاد چه به دف و زرنه به ساز به بلور علبانه بیا چنجی تنه به دنگی بیاجی بله هند برا جنومر جهب جدا دلیستن لهند برا تبی هب دلیستن ل قاعده کبو او قاعده چی بو او قاعده او کس به حرمتی به رزی ندکر yani همه بهات ند کت سر گوونده yani به دستورا ام ببیجن سر گووندی کس ندهات سریج یه سر دیلانی ندستن گاوا کو گووند هات بگریدان و ریز بوبن کمک دن جه ندخطیه و الهمبری دن و او چه ندکر گووند ندکر که به حرمتی بو او دویا ریز گووندگی را بگرتا لیوان سال داوی او تنه هر کس اکیبا خود چید که کما خود چید که یا به هر بکه سری در که رقصه یانجی او کما کدنش خود چید که للهمبری کما دن او بخواه گوونده بگرینه و بلکی جی هنک تعبیره جایز به فرصه خود یدن بکه یعنی بره امنه و حتی بره ما بهیستن گلک ده بره مثلا آمده 7 براه بون و 7 براه گووندگیر بون گووندگیر بنا بودن و مشهور بون براستی گاوا کو بحث آسیمیلاسیون بکن البته آسیمیلاسیون لسر کردان به جمهوریت را به کمار را دست پی نکریه لی با آوایی که سیستماتیک کمار دست پی کرن بریاوی هم کارم ببیجه حتی محمود دویمینی و عثمانی ببین که او قناخ جوی قناخی به دست پی که بلکه هم ببیجن دست پی که 3 سال 19 و یعنی سال 1800 و دست پی که شو او هنکجی به سرهلدان کردان و خود دنیشانده چپک یک جلیستکن کو نقشن شر و جنگ تین زمان لهن هرمان ناوی و هر قشته جی زانین شکل و شیواین شر و جنگ دردخه پیش برین روان چند گووندین سرکه هنه کو همه هر کس دعوت و دیلان دا بوند لیزه لیو گل بیت زانه اوه ایرو جو سابیه که دسته گووند تید زانین دی دعوت دا یعنی چیه دلیلویه و گووند دا جی دایه او همانیو که پر بلکی کشه او به یه دنچی کو کسی براستی گووندگیر نبه و چند کسی کو براستی باش و خوش نکار به بوان گووند بلیزن شو ام ایده دعوت دیلان دا گووند دن نابینه belki دیسم اسمره دبینن işte آخا yani کشه دبینن گرانی دبینن دپه دبینن زانم چند چاچان دبینن یه دن زیادتر اما نابینن
ev mesela asimilasyon aspi bibine bir tesir çandejı dike li zaman dike tiş çanda xwe û zimanê xwe û ji nasnameya xwe dûr bike bî tuwan jê dikin. Lê di demê piştî salên heşteyî da ku bi awêtî tûn zimanê Kurdî û axaftina bi Kurdî tûntir heta qedexekirin heta govendê Kurdî jî me dît ku êdî wekî çifte têliyê ku Tirkî jî re dibêjin û çendiyê din jî me dît ku di dawet û dîlana da taybetî li alî farqanî dît dihatin lîstin xelk bi wan govenda dilîse ew jî hinekî dejenerasyon bû.
pişti ki em bêjin davet andı jin û zilam net nav hevde bûn her çiqas govend bi hev re bigrin jî li ber def û zirnê lê gava bi gotina devkî dest pê kirane zilam li alîkî jin li alîkî bi devkî digotin yani serî de em bêjin jin bajî zilam bajî stranekî digot û digerand û êdin jî pey wî digot û bi hev re digotin fakat bi çi car nedît ku jin û zilam bi hev re vê tişta bikartînin yani zilam cuda jin cuda nav hevde çünkü hatta anîna bûkê jin û zilam kem di nav hevde davetê dikirin piranî roja anîna bûkê jin û zilam di nav hevde bûn lê ji xeynî jin û zilam ji hev cuda bûn